Li Herêma Kurdistanê 69 kesê din vayrosa korona ketin, çar kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê belav kir di 24 demjimêrên derbasbûyî de 69 kesê din vayrosa korona ketine, çar kesan jiyana xwe ji dest daye, her wiha 971 kes çareser bûne. Heta niha li Herêma Kurdistanê 104,843 kes vayrosa korona ketine, 3,431 kesan jî jiyana xwe ji dest dane. Rewşa tenduristiyê li qezaya Zaxo ber bi başbûnê ve diçe. Amaran tûşbûnên korona jî roj bi roj kêmtir dibin. Navendên çareserkirina tûşbûnên korona li wê deverê jî vala bûne. Senterên lixwegirtin û çareserkirina tûşbûyên koronayê li Zaxo vale bûyne ji nexweşan. Maweyê mehekê ye ku rewşa saxlemiyê li vê deverê ber bi başiyê ve çûye û amarên tûşbûnê bi vayrusê korona kêm bîne û daketîne bi rengekê heta ku di gelek rojan de Hîç tûşbûyekî nî naête tomarkirin û ragihandin. Xîlalê vê heyvê piçek rewş baştir bûye. Misteqil bî li senterê qeza Zaxo. Roj bi roj jimara tûşbûaniyê kêmtir dibit. Belê ev e du mahêk nîne ku em bêjin ê Covid 19 nemaye. Bilekis ev e wextekî baş e ku alem pitir, xelkê me pitir çavdêriya xwe biket, xwe rênmayên xwe parastinê bi cih bînin. Du mahêk tomar ku li Zaxoyê pitirê ji 3590 kesa lê hatî, pitirê 60 giyan ji dest danê hey. Nûke bi tenê du nexweş di bin çavdêriya nûjdaran e li nexweşana Tengaviya li Zaxo. Bi hemî rengan cext li xweparêziyê tê kirin. Her çend ku rewş baş bûye, lê hêşta lijneyên dîvçûnê berdewam in li ser rêkarên xweparêziyê û ew li ser bicîkirina biryar û rênmayan jî kar dikin. Li sinorê qeza Zaxo me hîç sistiyek yan jî piştguhêavêtinek wek te îşaret pê dayî ku rewş baştir bûye me piştguhêavêtiye nexêr. Em bes tenê me yanî me rojê dixwe destnîşan kirîn. Bes vê gavê me biçekê çalakiyê dixwe ema yê li ser wî hedê rawestand. Yanî em bizanin ka li kîrê kêm û kasiyek hebitin. Yanî em bişên hem kontrola wezî bikin û hem bişên jî ku xelk pêgîr bitin van rêkarên xwe parastinê. Ji destpêkê û heta noke hejmara 3590 kesan li sinorê devera Zaxo tûşî vayrûsê korona bûyne û 60 kesan jî bi vî vayrûsî giyanê xwe ji dest dayne. Hevdem û pêxemetê rêgirîkirin li vayrûsê Covid 20 jî Rêveberiya Saxlemiya Zaxo rêkarên pêdivî li derwazeya sinûriya nêvdewletiya Îbrahîm Xelîl jî girtîne ber. Îslam Yûsif Kurdistan 24, Zaxo.